Li gorî rojnameya El Monitor tê çavarêkirin, nûnerê taybet yê Serokê Amerîka ji bo Sûriyê Tom Barak ku di heman demê de balyozê Amerîkayê li Tirkiyê di rojên pêş de seredana Hewlêrê bike bi Serokwezîrê Herêma Kurdistanê Mesrûr Barzanî re bicive. El Monitor li raportekê de delê li kobûnewî nêwan Serokwezîran Mesrûr Barzanî û Tom Barak دۆخی سووریا و پرسی کورد لە ڕۆژاوای کوردستان تاوتوێ دەکرێت. بە گوێرەی ڕاپۆرتەکە ئەگەرێکی بەهێز هەیە کە نێردەکەی ترەمپ لە هەولێر لەگەڵ فەرماندەی گشتی هێزەکانی سووریای دیموکرات هەسەدە، مەزلوم عەبدیش کۆبێتەوە. Li ser vê mijarê nûnerê Rêveberiya Xweser a Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê li Herêma Kurdistanê Berêz Mihemed Ala ji Silêmaniyê dê li gel me bîtin. Hinek pirsan arasteyî wan dikin. Berêz Mihemed tu gelek bi xêr hatî. Tê gotin ku nûnerê Amerîka li Sûriyeyê dê di demeke nizîk de seredana Hewlêrê bike. Dê bi berpirsên Herêma Kurdistanê re bicive. Haya we ji vê seredanê heye û dê li ser çi biaxivin, mijara serekî çi dibe? Şeva şeva ji we re û ji temaşevanan re. Bi rastî ji bo vê mijarê bi taybet ti agahiyên resmî ji me re nehatine û ti agahiyên resmî di genel de bi ji Rêveberiya Xweser re nehatine ku ti hevdîtinek çêbibe. Lê ema em bi hêvî ne ku her tiştek karibe ku pirsgirêkê Sûriyeyê genel de yan jî pirsgirêkê Kurda çareser bike em bi hêvî ne ku diyalog yan jî hêwar çêbibe. Lê ema tiştî resmî heta niha nehatî bêlikirin. Ev çavkanî ye, heman çavkanî dibêje ku Fermandarê Giştî yê Hesedê Mezlûm Ebdî jî dê seredana Hewlêrê bike û dê Serokwezîrê Herêma Kurdistanê bibîne, dê civîna wan hebe. Bi nerîna we ka ev yek jê hûn dikarin vê piştrast bikin û dê li ser çi biaxivin, çi mijaran dê li ser rawestin? Bi rastî mijarê ku diaxivin mijarê ku li ser holê ne yanê mijarê ku hesas in. Mijarê Kurda bi taybet çawa pirsgirêkê Kurda li Rojava were çareserkirin ji ber ku hinek hinek em bêjin wek mumatale jî ya lî hikûmeta Sûriyê ve tê der. Em dixwazin wek mewqifkî yanê wek helwestekî Kurdî yek nîşan bidin. Ev tişt jî zaten ê mijara serek be yanê çawa em karibin pirsgirêkê Kurda çareser bikin û çawa Başûr karibe ji me re bibe wek em bêjin me re bêje bibe demek ji bo çareserkirina pirsgirêka. Ew mijarên ku ewlewiyet in di rojevê de ne ku divê yanî li ser biaxivin herî zêde çi ne birêz Mihemed? Bi rastî mijarên sereke wek me gotiye mijarên Kurdan in. Çawa em bêjin xwestekê Kurda were deemkirin. Yani em bêjin le merkeziyet, nenavendî. Zaten ew ê xwestekê Kurda li Rojava ev yek e. Got tu çawa nenavendiyê di Rojava de çêbikin û di hemû Sûriyê de çêbikin. Em dixwazin zaten wek em bêjin em sûdê werbigirin ji tecrübeyê Başûr jî. Û em dixwazin piştgiriyê jî bibin. Ev tişt jî wek moralkê dide milet. Yanê hem dema got General Mezlûm Emdî were Başûr û li hev dirûnin ev tê moralkê zêdetir dide milet. Tê manê got êdî Rojava ne bi tenê ye, Rojava jî piştgiriyê xwe jî hene. Ev tişt jî yanê wek cihekî pir pîroz e li cem miletê Rojava. Birêz Muhammed biryar bû piştî cejna Qurbanê şanda Kurdî seredana Şamê bike. Lê heta niha yanî agahiyê di derbarê vê seredanê nehatine belavkirin. Çima ev seredana heta niha bo Şamê yanî direng maye? Bi rastî ev tişt me xwesteka bi vê şandê hîn destpêkê de bû ku tu herê serdana Şamê bike lê ema hinek mumatale Şamê de derdikeve naxwazin ku ev vê ev dîtina pêk were. Zaten me me ne cara yekem ev zêdetirî carekê me xwest ku em pê re rûnin ema hinkî hikûmeta Şamê dirêj û pehn dike. Ev jî yanê Dikare bêje di bin bandora Tirkiyê ketî, bin bandora Tirkiyê ji ber wê astengiya dike navbera me û vê got em vê vê diyalogê berdewam bikin. We behsa Herêma Kurdistanê kir renge ku dema serkirdeyên ji perçeyên din û hevdîtinê wan çêdibin îcar li Başûrê Kurdistanê bin bi taybet jî dema ku hinek pirsên girîng diêne pêş. Rola Herêma Kurdistanê de nizîkirina aliyên Kurdî de li Sûriya, li Rojavayê Kurdistanê hûn çawa dinirxînin? Ev tiştekî yani rolek pir girîng e, pir mezin e jî. Rola Herêma Kurdistanê ji ber got Kurd li her çar parçe jî yek in. Xwe wek yek dihesibînin. Bi taybet te dît destê Serok Barazanî di mijara yekbûna Kurda de hebû. Ji ber wê ev tiştekî em mezin dihesibûnin. Em dixwazin got vê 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 gavina zêdetir bibin. Em dixwazin herêm jî zêdetir jî got wek bi erka xwe jî rabe. Li kêlekî miletê Rojava bisekine ji ber ku miletê Rojava bi giştî di merhelakî hesas de derbas dibe. Bi mihtacê got bi hacetê got herêm li kêlekê wana bisekine û karibe jî zêdetir rolê xwe bilîze. Zor spas bû Berêz Mihemed Ala nûnerê Rêveberiya Xweser a Bakur Rojhilatê Sûriyê li Herêma Kurdistanê ji Silêmaniyê hûn li gel me bûn. Gelek bi xêr hatin.